Tevîgo Kurdistana Sûriyê xakek zêrîne bi alavên di navawê de. Lê niha Kurdistana Sûriyê hejartirîn millet e di Sûriyê de bi giştî. Got roj bi roj rewşa mirovî li Kurdistana Sûriyê xirabtir dibe. Kurdistana Sûriyê zengîntirîn deverên Sûriyeyê di petrol û gaz û çandiniyê de. Lê tevî vê yekê ne gaz û ne mazot û ne elektrîk li bajar û bajarokên Kurdistana Sûriyê peyda nabin. Her wiha ev demek e nan jî li bazarê peyda nabe. Li gorî zanyariyên Arkê got bihtirî 2000 bîrên petrolê li Kurdistana Sûriyê rojane kar dikin dibin destê çekdarên PYD. Lê kes hejmar û çawaniya van berheman nizane. Lê li gorî zanyariyên Arkê got ev petrol tên şandin ji bo rejîma Sûriyê bi milyonên dolaran. Lê kes nizane gelo pareyên vê petrolê bi ku ve diçin. Bi taybet got ne petrol û ne gaz li bajar û bajarokên Kurdî peyda nabin. Ji bilî petrol û gazê ev çend sal elektrîk li Kurdistana Sûriyê jî peyda nabe. Tevî got çekdarên PYD sê bendavên sereke li Sûriyê kontrol kirine. Her wiha beriya demekê jî zeviyên Swêdiyê bihêz kirin. Got bihêzbûna wê gihişt 21 megawat lê bi tenê 3 megawat digihê bajarê Qamişlo. Ew jî ji bo çargoşeya ewlehî ya rejîma Sûriyê re têşandin. Li gorî pisporên taybet di vî warî de golgorî bendavên dibin destê çekdarên PYD de ew dikarin elektrîkê bi şîweyekî berdewam bidin parêzgeha Hesekê bi giştî. Her wiha bidin bajar û bajarokên li dervî parêzgehê jî. Tevî got budceya çekdarên PYD li Sûriyê bêhtir e ji budceya Sûriyê bi giştî ji ber zengînbûna xaka wê. Lê ew nikarin ne gaz û ne mazot û ne elektrîk û ne nan jî li Kurdistana Sûriyê peyda bikin. Got ev yek gelek pirsyaran derbarê çawaniya bikaranîna milyonên dolaran ji ber hemên petrol û çandiniyê datîne. Ji bilî bajên gul ser xelkê tên ferskirin ji aliyê çekdarên PYD li Kurdistana Sûriyê.